Piştî girtina Gerasiyem ji civînên Komîta Destûra Sûriyeyan û sedema tomarkirina çar rewşên pêketinên vîrusa koronayê di nava endamên şanda rejima Sûriyê de. Roja înê 28 tebaha 2020 careke din rûniştinên Gerasiyem ji karê Komîta Destûra Sûriyê li Cenevê dest pê kir. Li gor şopandina Rêbaz News, roja înê demjimêr 10 sibehê yekem civîna Komîta Piçûkirî ya Destûra Sûriyê bibe amada buna her çar andamen kop korona ketina ji şanda rejimê li Cenevê dest pê kir. Tede dosyayên girêdayî Destûra Sûriyê hatin gengeşekirin. Di vê derbarê de şandiyê navdewletiyê taybet bo Sûriyê, Geir Pedersen di kongrekî rojnamevanî de ragihand. Piştî ku testên koronayê ji endamên her du şandên beşdar li Cenevê ji aliyê tendirûstiya Swêsrayê ve hat nekirin û ew encam nerînî bûn, biryar hate dayîn ku Gerasiyem ji civînê komîtê dest pê bikin. Her wiha Pedersen serbar kir û got, Gerasiyem ji karê Komîta Destûra Sûriyê bo dema du rojan dê berdewam bike. Li gor Pedersen, roja 29 mehê wate îro didawîtê. Jaliyê xwe ve Hadîl Behra, serokê hevbeşiyê Komîta Destûra Sûriyê, jaliyê îtilafa niştimaniya opozisyona Sûriyê ve di kongrekî rojnamevanî de ragihand. Di roja sisiyan de ji civînên karê Komîta Destûra Sûriyê dosyên sereke wek nasnameya niştimanî, desthilata dewletê, serbixwebûna dadgehî, cudakirina desthilatê û pêwendiya di navbera dewletê û welatiyan de hatine gengeşekirin. Her wiha El Behra amaje kir ku rûniştina pêncşema borî jî bigiştî erînî bû, tunakokî û cudahî ji her du aliyan ve di ser pirsên sereke tune bûn. Serbarî ku hemarengiya civaka Sûriyê nasnameya niştimanî û azadî û mav jî hatine gengeşekirin. Her wiha El Behra got ku piştevaniya welatên herêmî û civaka navdewletî pir giring e ji hemî aliyan re, dakûkarê Komîta Destûra Sûriyê bi ser keve. Pêwîst e ew piştevanî ji bo berepêdanê dehfdana Komîta Destûra Sûriyê bi awayekî bilestir were encam dan. Roja duşema borî 23 tebaha 2020 piştî rawestandineke dirêj ji ber kelem hincetên rejima Sûriyê li pêş encamdana karê Komîta Destûra Sûriyê ya nû û rêgiriyê ji serkeftina wê re serbarî rêkarên xweparastinê ji vîrusa koronayê, Gerasiyem ya Piçûkirî ji karê Komîta Destûra Sûriyê û gengeşekirina guhartina wê dest pê kir bû. Beriya wê jî îtilafa Sûriyê ya opozisyona Sûriyê bê nûnerên xwe re civiya bû. Di civînê de beşdaran tekezîd serbeşdariyê bi awayekî aktîv û erînî. Di karê xulasesiyan de ji Komîta Destûra Sûriyê re her wiha eşkerekirina niyazên rejima Sûriyê û asta ciddiyeta wê derbarê tevlîbûnê di proseya siyasî de û rawestandina revê ji mafên niştimanî û azarên gelê Sûriyê bi hemî pêk hateyan. Gengeşekirina karên Komîta Destûrî bi rastiyan e kir. Her wiha di civînê de tekezîd ser pabendiyê bi gihiştina çareseriyeke siyasî li gor daxwaz û hêviyên gelê Sûriyê û parastina mafê wê û garantiya destvaanîna Sûriyayeke wek hevî ji hemî welatiyan re li gor biryara navdewletî 2254 hate kirin, ku Komîta Destûra Sûriyê yek ji çar selkên nexşereya çareseriya siyasî ya ku wê biryarê daniye. Komîta Destûra Sûriyê ji 45 endaman pêk tê, 15 endam ji aliyê rejimê, 15 ji opozisyonê û 15 jî ji nûnerên civaka sivîl pêk tê. Ji her du serokan Dr. Hadîl Behra ji aliyê opozisyona Sûriyê û Dr. Ahmed Kizberî ji aliyê rejimê ve li xwe digire. Şandiyê navnetewiyê taybet ji bo Sûriyê, Geir Pedersen jî wek birêveberê karê komîtê beşdar e. Di vê komîtê de Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê wek nûnerê Kurdan beşdar e, ku Kamîran Haco serokê komîta pêwendiyên derve ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û endamê polîtbîroa PDKS-ê wek nûnerê NKS-ê û gelê Kurd li Sûriyê di vê komîtê de beşdar e. Her wiha di komîta berfirehkirî de jî Dr. Abdulhekîm Beşar cîgirê serokê îtilafa niştimanî wek duwem nûnerê Kurdan tê de beşdar e. Li gor biryara Encûmena Ewlekariya Navdewletî hejmar 2254 arman ji karê Komîta Destûra Sûriyê ew e ku destûreke nû ji Sûriyê re amade bike, daku piştî re hilbijartinên giştî li Sûriyê dest pê bikin, proseya çareserkirina krîza Sûriyê çareseriyeke siyasî dest pê bike. Elî Umar.